Eûzü bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Gelî temaşevanê me yê hêja, îro jî bernameyeke nû em ê li ser ekrana Rehber TV bi hevdû re bin înşallah. Xwa me sûde hûn bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Baş in înşallah. Elhemdulillah çok şükür. Temaşevanê me yê hêja, heyata Hezretî Nûh aleyhîsselam em ê înşallah îro jî dewam bikin. Bi rastî jî Hezretî Nûh aleyhîsselam emrekî bi bereket, emrekî bi xêr, emrekî Bi mucadeleke mezin derbas kiriye. Xwedayê Teala me jî ji xêra nake mehrûm neke înşallah. Me bernama me go derbas bî de me go Hezretî Nûh aleyhîsselam vê carê go ya Rebbî ez mexlûb bûm tu heyfa min ji van însana bistîne. Xwedayê Teala jî jê re go ya Nûh ji niha pêştir ji vayê go îman bi te anîne pêştir hew ti kesî dij qewmê te tê îmanê. Bi rastî jî ev îmtihaneke zehfî giran bû jê re. Vê carê Hezretî Nûh aleyhîsselam fehm kir ku artiq Xwedayê Teala ew ê ezabê xwe bi ser wî qewmî de bişîne û ew ê temama helak bike. Îce got ya Rebbî ev ê ku îman anîne bi min, min û wanakê derxe selametiyê me xelas bike ji vî ezabî. Îce Xwedayê Teala jî jê re ji bonî çêkirina gemiyê emir dayê. Di vir de xwe me sûde mesela mudetekî dirêj çêkirina gemiyê de jî kê heye. Wexta ku em dinerin jî tarîxa însaniyetê ê ku ewil wasitakî ku li ser avê dimeşe çêkiriye Hezretî Nûh aleyhîsselam e. Di vir de jî Xwedayê Teala ji xwe di bin qilavustiya melayketa de şanî daye bê wê çawa çêke çilo çêke. Îca bi xêra xwe îro hûn ê çi ji me re bêjin di heqê vê Van tiştê ku me gotin de Hezretî Nûh aleyhîsselam û çêkirina gemiyê de kerem kin. Bismillahirrahmanirrahim. Hûn temam bi xêr hatin ser ekrana Rehber TV'yê. Xwa talîbe heyata pêxembera hem ji mana însana re, hem ji ruhê însana re, hem jî ji zahirê yanî ji dunya însana re pêşveçûn e. Yanî ji rê şanê însana da ye. Binêre tofan hanî gavê ku tu lê dirênî heqîqeten tiştekî pir zehmet û zor e. Hele hele ew kesê ku di nava tofanê de xerq bûne yanî ezabekî pir mezin e. Ema Rebê alemê di nava wê tofana de jî ji însaniyetê re rehmet şanî daye. Înşallah em ê behsa wê bikin. Vêka Rebê alemê gavê ku Nuh aleyhîsselatu weselam îltica kir jê re û ew dawa hukmê xwe da kir ku ya Rebî vêca hukmê xwe bide. Xwedayê Teala jê re got ku ya Nuh ew kesê ku ji qewmê te de başqe tu kesik hew tê îmanê. Kesik nayê îmanê. Ji ber wî na ew emelê ku ew dikin bira bes te têxe huznê. Ji bo nî wê min bes bira huzn te bigire. Tu di bin nezareta me de ye. Ew wehya ku me li te kiriye li bin nezareta me de li gorî wê telîmate me, ew telîmatê ku em didine te, li gorî wan telîmata gemiya xwe çêke, gemiya xwe hazir bike û di derheqê wan kesê ku zulmê dikin vêca bes tiştekî ji min re nebêje, behsa wan neke. Di heyata xwe de jî hew ji bonî wan huznê, huzn bira were ser te, çunkî dibê ew mehkûm in ew ê di avê de bixenqin. Ez ê wa di avê de bixenqînim dibêje. Dûre vê carê Xwedayê Teala ji Hezretî Adem ve heta Hezretî Muhammed aleyhîsselam me got çi? Me got timî daîm melaketê xwe bi rê şanî pêxemberê xwe daye. Cebraîl aleyhîsselatu wesselam qasidê wî ye, di nava pêxembera de çûye hatiye. Ew Cebraîl dîsa bi emrê Xweda, emrê pîlana gemiyê, emrê çibonî çêbûna gemiyê çi lazim e ji Nûh aleyhîsselatu wesselam re gotiye. Pêşî navî da navê darekî dayiyê, navê wê darê dibêjin li gorî rivayeta dibêjin sac e, dareka pir dayaniqlî ye tedî wê ew dar wê têkeve nava avê ya aveka wisa Vêca Meha tê de. Meha wê tê de bimîne, wê ew pêlê behrê wê zaf şedîd bin. Lazim e darekî quwetlî be, dayaniqlî be. Vêca ji ber wî na Rebê alemê wehyî wehyî dişêne ji Hezretî Nûh re. Dibê ya Nûh here filan darê biçine. Ew dar wê we mezin bibe. Ka binêre heyata Nûh aleyhîsselam hemî sebr e. Binêre hemî sebre gavê xelk ji xwe re lê tefekur dike. Dara ku wê gemî jê çê bibe ew dar dahî 40 salî de. Eh, wê hê toxim biçine binêre. Rebê alemê çiqas sebra xwe da zave. Dibê ya Nuh dibê here wî toximî biçine bira bibe dar. Dû re em ê ji wê darê gemiyê çêkin. Nuh aleyhisselam wê darê diçine 40 sal disekine heta ku ew dar mezin dibe. Piştî ku ew dar mezin dibe bi emrê Xweda, bi xwe gotina Xweda, bi planê ku Xweda ji wan re şandiye wan dara jê dikin. Vêca mezinaya wê çiwa be, dirêjiya wa wê çiwa be henî li gorî şeklê gemiyê jî jê re dibêje. Yanî ez vêka em naxwazin em pir ser şeklê gemiyê behs bikin ew jî hemî tê de yas kiriye yanî di rîvayeta tê tê gotinê. Xwedayê Teala wê tarîxê ji însana re şanî daye. Çima binêre zaf hikmet tê de hene. Xwedayê Teala dibê binêr sahibê zemane ez im. Xweda dibê sahibê hebûna kaînatê bi min çêbûye. Rêçûna kaînatê bi emrê min çêbûye. Ez ji zemanekî ne bêxeber im. Hemû zeman di bin milkê min de ye dibêje Rebê Alemê. Îşte çêbûna gemiyê wê çiwa çêbe, kîjan dar wê bi çi me, çi şeklî, bi çiqa dirêjî, çiqa fireyî wê bê jêkirinê ji bonî çêkirina gemiyê çi lazim e, wan dara hemûka li gorî wan telîmê Xweda, li gorî wan planê Xweda ku melayket jê re tênin, Nuh aleyhîsselatu weselam û ew qewmekî hindik yanî însanekî hindik li gorî rîvayeta 70 hebin, li gorî rîvayeta 80 hebin. Yani negihane sedî. Na, negihane sedî. Bir de feka zemanê vêga alet jî tune ne, makîne jî tune ne, motor jî tune ne, bi çi çêdikin? Temamî bi quweta destê xwe çêdikin. Nuh aleyhisselam rê şanî wa dide. Xweda çi dibêje? Pêşîvanê wana ye. Nuh aleyhisselam dike we wezîfedar dike, ew jî wezîfa Nuh aleyhisselatu weselam cî tînin. Binêre ew kesê ku îro ji bonî dînê Xweda, ji bonî mucadela Xweda nikarin xebatekî bikin. Ew ê ku hizmetekî di riya Xweda de ji wan re giran tê, ji wan re zor tê, ji wan re zehmet tê, ka gelo bira li heyata Nuh aleyhisselam ji xwe re bifikirin. Tu were tê bi quweta xwe tê pêşî darekî biçinî, ew dar wê 40 salî tê li hêviya wê darê bisekinî û tu gavê wê darê jî biçinî tê dîsa wezîfa evdîtiya xwe bikî û hewqa însan wê li dora te herin û werin wê tenê xwe bi te bikin. Wê heqaret li te bikin, wê te biçûk bixêrin, ama tu serê xwe tê dêxî ber xwe, tu ji wezîfa xwe şaş nabî, tê evdîtiya xwe da bikî. Îşte Nuh aleyhisselam evdîtiyeka wisa dikî. Wan dara jê dikî, wan dara hazir dikî. Xeynî dara ji bonî gemiyê bizmar jî jê le lazim in. Radibe Melaketê Xweda jê re dibêjî ew jî bizmara hazir dikî. Ziftê hazir dikî ji bonî ku gemiya xwe saxlem çêkî. Binêre kî karî bibêjî kî însan însanê berê nezan û cahil bibin. Kî vê gotinê bibêjî ji wê însanî cahiltir însan tune ye. Kî vê gotinê bibêjî ji wî însanî nezantir, cahiltir însan tune ye. Çunkî gemî çêdikin gemî û gemiyê bi çi şeklî çêdikin? Ke vêga temamê dinyayê tofana Nuh qebûl nake, belê qebûl dike. Bîlim qebûl dike vê. Ev arkeolojî em dibêjin ya, ev ê ku ilmê erdê xweliyê hanî li dû wî ilmî dikevin. Ew ê ku li tiştê tarîxî digerin. Dibê li gorî dema tarîxê zemanek din ya di binê avê de maye. Îro diçin heta diçin tên işte bajarê Cûdî li wê derê li ser derheqê gemiya Nuh aleyhisselam de araştirmê dikin. Demekî gemîk çêbûye ne wisa. Gemîk hebûye. Pekî ew gemî jî ê gorî gotina dîsa li gorî araştirmê we hanê em zaten em bawer dikin ji Qur'anê hema ew kesê ku bawer nakin em ji wan re dibêjin. Yanî li gorî gotina wa, li gorî bilim û ilmê wa ev gemî ne bi hezar sala, 2000 sala, 3000 sala jî çêbûye. Hema hebûna Hezretî Nuh aleyhisselatu vesselam tenê eva 1400 salî ye. Hebûna Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam. Ha, ê devê ca ka ji wê derê here heta zemanê Nuh aleyhisselam. Pekî Nuh aleyhisselam vê zanebûnê ji kur hanî? Çawa gemî çêkir? Tişt heta nînga kesî jî gemî çênekirina. Yanî demek kî ilmek di wê ga derketiye meydanê. İlmek wê ga hebûye. Ê xwediyê wî ilmî kî ye? Xwediyê wî ilmî Xweda ye. Ji xwe Mesûde li gorî tê gotin hanî bi şiklê ku Hezretî Nuh aleyhisselam ew gemî jî çêkiriye bi şiklekî mesela serê gemiyê em ê bêjin nîvê gobeka gemiyê Dûvê gemiyê Xwedayê Teala bi sûretekî wilo şanî daye kî. Di wê wa pêlê bi quwetekî gorî tê gotin hanî ew av ew ava ku tofan çêdibe hetanî ser serê çiyayê en bilind çûye. Di nava wê tofanê de li gorî tê gotin dibêjin yanî bi sûretekî yanî sûrekî dirêj ew av maye di dinyayê de ew qa însan mane di nava gemiyê de li gorî tê gotin yanî şeş meha dibê ew gemî maye di nav avê de li her derê dinyayê geriyaye. Ser wê avê weke tiştekî te bêje Her temamê dinyayê bû av, ew gemî li ser wê avê çûye û hatiye. Û çawa mesela bi şiklê ku çê jî bûye ew gemî nehatiye, bin av nebûye, tiştek jî jê nehatiye, ew qasa tişt navayê de ne. Îce bêlîma damiyê vêga mesela me bêjin ji bonî ku gemiyekê însanek çê bike çend sala mektebê dixwîne, bê çiqa alet û makîne û tişt di bin emrê wa de ne, bê çiqa însan serê dişuxulin, Heta gemîkê çêdikin. Ema dîsa jî vêga meraqa wan nake ew gemiya ku wî qasî barê wê giran û wî qasî li ber wê avê çûye, li ber wa pêlê bi şîddet, hanê Xwedayê Teala xezeba xwe şandibû bi ser wî qewmî de. Tiştekî jê girantir hebû. Çawa ew gemî ne xera bûye, ne şikestiye, ne bin av bûye. Meraq dikin Û di araştirma vê ga jî dikin, dibê belkî em qalintiyê wê gemiyê em bibînin, em li serê em bişuxulin kî ka ew gemî çawa bin av nebûye. Binêre hewqas îro însanê vê ga guvenmişê eqlê xwe û bilima xwe û teknolojiya xwe dibe. Binêre van uçaxê ku çê dikin, van uçaxê ku li asûmana difirin, te dê dibêjin wala çivîkek kete motora wî na uçax kete erdê. Yahût gemî na çê dikin, Lê dirênin dibê wela bayekî rabû pêlekî li gemiyê xist gemî di avê de xerq bû. Ê ka teknolojiya wan însana pekî? Ka zanebûna wan? Ka ilm û bîlima wan tune ye. Gavê ku Xweda nede tune ye. Ema Xweda dabû Nuh aleyhîsselatu weselam. Dibê Xweda hewqas dabûyê, dibê radihişte kesera destê xwe, dibê li kîjan ewkî dixist, li kîjan darî dixist, Jê ke dibê hîç şaş nedibû. Çiwa lazim bû ew dar wisa jê dibû. Çimkî Rebê Alemê alîkarê wî bû. Rebê Alemê rêzanê wî, rêşanîdanê wî bû. Rebê Alemê jê re gotibû tu li goreva xwe meşxûl bibe, tu goreva xwe bi cî bîne, wekî di alaqê xwe ji tiştekî dinêne. Çima Xwedayê Teala wilo dibêje? Çimkî dîsa qewmî bela xwe didayê xwe Mesûde. Ji ber wilo Xwedayê Teala dibê guh nede gotinê wan nake û ber dilê te pê neyêşe, xwe pê neyêşîne. Gavê ku gemî çêdikin, dûr ber de derbas dibûn, digo kenê xwe pê dikirin ya Nuh digo, qê te dev ji pêxembertiyê berta vê ca tê marangoziyê bikî. Ka pêxembertiya te çû kurê vê ga tu çi dikî? Dibê wiha kenê xwe pê dikirin, wî jî digo ez gemiyekî çêdikim. Digo ya Nuh tu ji gemiyê ji çi re çêdikî? Tê çi bikî ji gemiyê? Ka tu bar û av li dora me heye? Ma dûrî basa wî ketiye. Dibê ma te aqlê xwe hunda hewqa hunda kiriye. Wî jî ji wan re digo ka bisekine digo sebir bikin. Ez emrê Rebbê xwe bi cî tînim. Dibê Xweda ev emr li min kiriye ez ê Emrê Xweda vê gemiyê bi cî bînim. Heta dibê ji wan re gavê ku jê re dibêjin ka li dûrî behsa wî ketiye. Dibê ka li vî dînî binêre. Ka li vî dînî binêre dibêje ka ava te li kê dere. Dibê tu gemiyekî çêdikî ku ev gemiya te wê li ser avê de gerek here. Lazimiya wê ser avê here. Dibê ka bêje ava te li kê derê ye, wiha bi vî şeklî dibê. Digotin bi hev û dinê re xeber didan û kenê xwe bi Nuh aleyhîsselatu weselam dikirin. Nuh aleyhîsselatu weselam jî zanî ji wan re digot çi? Digot îro ûn kenê xwe bi min dikin ûn disekinin. Ûn kenê xwe min dikin ûn ber min de derbas dibin diçin. Ema digot dibê ji wan re dibêje, dibê Hûd sûresî 38 û 39 de dibêje. Dibê sibê Sibê dibêje di axiretê de ew ezabê daîm em ê birênin wê ser serê kî de bibare. Gavê ku ew ezab ser we de bariya wê ka ew nê bibînin kî kî dikene. Em ê wê ka li we binêrin û em ê wê ka halê we bibînin dibêje ji we re. Ji xwe Mesûde wextê Hezretî Nûh aleyhîsselam pêşî dest bi çêkirina gemiyê kiriye, qewmî îna nizanîbû çi îşî dikin. Ji xwe weke ku bê wa bela xwe ji me vekiriye, wa bi tiştkî ve meşqûl dibe elaqê xwe em jê nayînin. Di vir de dîsa xiyaneta pîreka wî na derdikeve pêş. Dibê wê diçû ji qewmê xwe re got go hûn zanin Nûh çi dike? Nûh wê wasita ke ku li ser avê bimeşe wê çêke. Qewmî digoyê çi bike jî hanî li gorî tê gotin dibê Nûh aleyhîselam vê Hîcaz. Hîcazê li wê dirê pêxembertî dikir. Li wan diran jî cihê ku qewmî ew lê bûn li wê dirê av tune bû. Yanî aveke aveke ku wê gemiya mezin li serê ber de tune bû. Ê ji ber lo dibê pîrekayê çû got ku hûn zanin Nuh dîn bûye wasitake ku wê li ser avê here çêke ku dibêje ez ê berdime ser avê. Îca ji ber lo qewmî pê zanîbûn ku Hezretî Nuh gemiyê çêdike. Vê carê dihatin got ku Nuh bira tu gemiyê çêdike. Îca ka ava te li ku e? Yanî ji xwe gemî nedîtibûn, yanî ji xwe gemî nedîtibûn, nizanibûn berî berî Nuh aleyhîsselam araç kesî nedîtiye ku li ser behrê diçe. Ama hem pîreka wî hem dibê ew kekî çêdike, tiştekî çêdike gemî ye û hem jî dibê wê gemî wê di nava ser avê de here. Ê binêre gavê ku ji teraf Nuh ve tê tê gotinê, yanî ka em li xwe duşincekin binêr emr û nehyê Xweda hoqa heqîqet in, Hoqa her kes hikmetê wî li vî zemanî dibîne, îro însan radibin dibêjin kî ev gotin li vî zemanî çê nabe. Yanî gotinê Xweda sorgulamiş dikin. Kî em me hemû heqîqeta wê dîtiye, 1400 salê me hikmeta wî dîtiye, îro şerîeta Xweda, îro Îslam û Qur'ana Xweda çi ji însaniyetê re têne, çi ji însaniyetê dibe, ew heqîqet temam derketiye meydanê ha. Em wê zanin dahî îro însan vê sorgulamiş dikin. Ama ka însan xwe têxe şûna Nuh aleyhîselatu weselam ti gemiyê çêdikî gemî heta îro kesik nedîtiye. Ê ji gemiyê re av lazim e, av ciyê ku tu lêyî tune ye. Yanî tiştekî îmtihanekî heqîqeten pir zor û zehmet e. Teslîmiyeteka, sebreka pir xweşik lazim e ji bonî wan wî emelê ku Xweda ji Nuh aleyhîselam re gotiye. Te dî ber wan bernameyê me yê din te pirsiya Ulul Ezm çi ye? Îşte Ulul Ezm ji bonî vê Xwedayê Teala ev sifat Nuh aleyhîselam kiriye yê ewilî jî çawa me got ew e. Nuh aleyhîselam vî şeklî gemiyê dewam dike. 40 salî li gorî rîvayeta heta dar şîn dibe çê dike, di rîvayeta de dibe çêkirina wê jî du sala dewam kiriye. Heta dibe ê gujê zêdetir jî yanî Çêbûna wê zemanekî, muhletekî zêdetir jî çêbûye dibêjin hene. De ka were 42 sal, 43 sal belkî Xweda zane. Însan wê her ro her ro wê di ber te de herin, wê kenê xwe bi te bikin, wê te aşalamiş bikin û te li wê derê de sebir bikî tê dicin hêviya rehma Xweda Ku em bûna belkî me mehekê jî îdare nekir. Yanî însanê vî zemanî bi gotinekî dahi îdare nakî. Bi got ji bonî ku rastî wê gotinê neyê, yanî ji bonî ku li qarşê însana xwe kêm hîssetmîş nekî, îmtihan ew e, binêre hemû pêxembera gotiye însana qebûl nekiriye. Binêre dibê rojekî Îbrahîm Hazretî Ömer di camiyê de wê zilamek li wê derê ye pa hingî bi eşq hingî bi eşq dua dike hingî bi eşq dua dike dibê Diçe lê guhdar dike. Dibê gelo ka ev zilam çi dibêje? Dibê lê dirêne dibê zilam her carê dibê ya Rabbî tu min tu min bikî ji wan kesê hindik. Di Hazretî Ömer şaş dibe başka tiştekî nabêje ev zilam. Dibê ya Rabbî tu min bikî wan kesê ji hindik. Paşê îdare nake dibê heyra ev çi duaye tu dikî? Tu min bikî ji wan kesê hindik maniya wê çi ye? Dibê ew zilam radibe ayetê Qur'anê dixwîne. Rebê alemê dibêje ew kesê ku di riya heqîqetê de herin wê her daîm hindik û kêm bin. Çimkî dema hemû pêxembera de ev bûye. Û ayetê Qur'anê li dû hev gavê ku din dibêje Hezretî Omer dibê ji min jî tê ya Rebî tu min jî têxî wan kesê hindik. Yanî ev suneta Rebê alemê ye. Kêm însan Dev ji dinyayê berdide, kêm însan wê sebr û sebatê kare şanî bide, yanî wê fedakariya mezin şanî bide di riya heqîqetê de ji însana re bibe rehber û öncî. Her kes nikare bibe, Xweda bike nesîbê me înşellah. Kî talebkar be wê bibe, ama kêm însan kare vê bike. Îşte Nuh aleyhîselam jî önciyekî, rehberekî pir xweşik, pir xeyretlî û pir sebir bûye. Welevkî Em feka wan nikarin bin dahî en azindan ji bonî xelasiya xwe, ji bonî evdîtiya xwe, ji bonî nêzbûna xwe da hema gavekî jî, bi emelekî jî, bi xwestinekî jî ku em nêzî wa bibin, em feka wan bibin belkî Xweda me xelas ke. Çunkî Nuh aleyhîsselam hewqa zeman sebir kiriye û sekiniye hetanî ku ew gemî çêkiriye û li hêviya ber hêviya rehma Xweda maye. Belê. Piştî ji xwe ku gemî jî xilas kiriye ca xwe mesûde artıq wextê ku însan û heywana çunkî Xwedayê Teala rastî ji alî heywana de gelek rîwayet hene. Yanî çiqas heywan ketine wê gemiyê ne bellî ye. Li gorî rîwayetna dibêje 20 milyon heywan ketiye wê dirê. Her neslekê jî mesela her em ê bêjin her cinsekî jî çift yanî cohte coht xistine gemiyê. Îca ev heywanê ku xistine gemiyê jî lazim e hanî her heywan her tiştî naxwe her yekê êmê wî başqe ye. Ewana jî ayrî û têra wana kê bi melûm mudetekî dirêj ew gemî dimîne li ser avê û bê çi em ê bêjin tohimê ji bonî fêda însan e lazim e wek nebatatê ku li ser rûyê erdê. Wê çê bibin, toximê temama jî daye hevdu. Yanî Hezretî Nuh ne sadece wextê li wê mudeta ku dar çandine, 40 salî lê viya wa dara ne boş rûniştiye. Dîsa ev karûbara xwe temam kiriye. Îca di vir de jî heta ku Xwedayê Teala emrî wa dike, îca ku Rebbê Alemê ê ku îman pê anîne û tev li barê xwe binêre 950 salî bakire însana topluluxeke hindik li dorayî bû. Ema dibê yek carekê bakir temamê heywana hatin bê sorin binê ew heywanê wehşî hebûn nav wa de, ê ku hevdû dixwarin hebûn nav wa de, temam hatin ketine gemiyê tabî ji gorî tê gotin dibê her yekê bolimek ji wan re ayrî çêkiribû û ji bonî ku ji xwe ji ber vê yekê ji Hezretî Nûh aleyhîsselam re tê gotin bavê însaniyetê yî diduwa. Îca em dixwazin ji niha pêştir piştî ku gemî xilas bûye heyata Hezretî Nûh ji niha pêde çawa derbas bûye? Nuh aleyhisselatu vesselam gemî çêkiriye, gemî hazir kiriye. Feqet Xwedayê Teala tam olarak yanî jê re negotiye wê tofan kingê rabe. Hema delîletê tofanê jê re gotiye. Ayetê de dibêje ya dibê ew ga ew gavê ku ew tendûr bikele. Tendûr hanî di rîvayeta de ew ke agir e. Hanî dibêje gavê ku dibêje ew tendûr wê bikele wê ke ê bibe kelekela avê wê av derkeve ser rûyê dinyayê. Qiralê wê demê Dermesîl pê dihise ku Nuh aleyhîselatu weselam wî vêca şayê xwe jî gemiyê bar kirine, heywan gemiyê bar kirine û vêca tofan nêz bûye. Hanî ew gotin gavê ku çûne goyê wî dibêje Radibe hinek eskerê xwe dide dora xwe heta kurê Nuh aleyhisselam jî pê re ye tê li ber Nuh aleyhisselatu vesselam disekine dibê ya Nuh dibê te ev gemî ji bo çi çêkiriye? Dibê min bi emrê Xweda çêkiriye. Ma dibê ji vê gemiyê re av ne lazim e? Tê çawa vê gemiyê bê av ser yanî tê ser vê erda rût û herî tê çawa vê gemiyê bidî meşandin? Nuh aleyhisselatu vesselam dibêje kî dibê gavê ku Xwedayê Teala bide ew ciyê ku tu lê bisekinî wê avê ji wê derê derkeve. Wê av dibê di nava tendûrê we de binê nigê hespê we de wê bavêje. Çunkî Xwedayê Teala ji Nuh aleyhisselam re dibêje wê ew tofan wê çiwa were belirtiyê wê tofanê ji wan re dibêje. Dibê wê av bikele wê erd di nava ava bin xwe bavêje derva. Dibê ev nava wan her duka de ew gavê ku ev xeberdan derbas dibe dibê Nuh aleyhisselatu vesselam jê re dibêje dibê binêre va hê jî dibêje yanî dibê ka binêre ecele bikin werine îmanê va ezabê Xweda hat. Wê ezabê Xweda we bigire. Dibê wî gavê ku vê gotinê dibêje dermesîl dibêje ji zilamê xwe re dibê de ka vê gemiyê bişewtînin. Hatiye ku gemiyê bişewtînî dibê va Nuh madem hevqa fitne kiriye dibê ka vê gemiyê bişewtînin dibêjin niyet dikin ku gemiyê bişewtînin yekî siwarî ji paş ve tê tê li ber qiral disekine semhîna xwe semhîna xwe peya dibe dibê qiralê min dibê wellahî va li filan ciyî de di binê tendûrê de av fûriyaye av havîtiye derva. Dibê qiral ditirse, telaşek Dibê pîreka tenûr dara ye û di bin wê agirî de av der. Agir de yanî di binê wê tendûrê de av kişiyaye, av derketiye meydanê. Dibê qiral bawer nake, dibê ev çi gotin e, çawa di binê tendûrê de av av davêje? Av çawa dikele di binê tendûr? Careke di bina ring. Ka here binê re ev gotinê derew in dibê, ez bawer nakim tiştekî wiha tune, dibê Nuh aleyhisselam dibê wey li serê te ve dibê, ma tu hê jî fehm nakî, ev ezabê Xweda ye bi we ve tê. Wê Xweda ezabê xwe ser we de bibarîne. Ma tu hê jî fam nakî. Dibê şey dîsa qebûl nake. Dibê dîsa qebûl nake. Dibê binê re jê re dibêje dibê bi emrê Xweda dibê Xwedayê Teala gotiye wê di binê nigê mihînê we de jî av bavêje. Dibê di wê esnayê de ser mihîna xwe ye. Dermesî. Dibê xwe piçekî mihînayê paş ve diçe hema di binê nigê mihînê de jî av dertê. Dibê Nuh aleyhisselam fam dike vê carê ku ezabê Xwedê tê wê tofan rabe. Dibê ev qiral jî dibê fam dikin tiştekî xerîb wê çêbe vêca di cîna de hêdî hêdî di binê erdê de jî av derdikeve derva. Dibê hema baz dide digêje mala xwe maliyê xwe Dibê li ser serê çiyayekî xaniyekî wî bilind hebû. Dibê rabze malbata xwe û xwarina xwe niyeta wî heye ku here wê derê heta dibê diçe wê jorê jî dibê ema teqdîra Rebê alemê dibê ew çiyayê ku pê ve diçe dibê av di binê erdê de difûre. Dibê di nava wan çiya de dertê vê ca xezeba Xweda di ser wan de dibare. Xwe Mesûde mesela ev qiral dermesîl mesela hanî îman bi Hezretî Nûh aleyhîsselam netanîn lê belê dîsa jî tirsek di dilê wan de hebû. Mesela ev qesra ku ava kiriye ser serê wî tepeyî dibê beriya hînga berî tofan rabe dibê nava wê dirê kar û bara xwe kiribû tije xwarin kiribû. Ew dibêje wexta ku heke rast e tiştekî wiha rabe jî yan tiştkî wiha çê jî bibe ez ê ez û kufletê xwe mê herin bikevine wê de ji xwe xwarin û vexwarina me ji têra me dûr de heye tiştek bi me nayê. Yanî di vir de jî aslinde însan ji xwe re îbretê jê distê. Hem bawer nakin, hem eziyetê didinê, hem jî înkar dikin ema ji alîkî dide jî wexta tu dinere ew jî karûbarekê ji xwe re dikin aslinde ew jî ditirsin. Yanî wan digot wî digot wan digot av derkeve jî heta wî çiyayî bilind nabe. Çunkî Nuh aleyhîsselam gavê ku vêca av di her derî de davêje, vêca Rebbê alemê çeşma asûmanan jî vedike. Hem ji asûmana av bejêr dibe hem ji erdê av diradibe. Heta dibê gavê ku ew dermesîl ava binê çiya li ser radibe, dibê aveka wisa bîneka pîs û nexweşî jê dihat, dermesîl nava wê avê de xerq dibe. Dibê Nuh aleyhisselam gavê ku pêca ew der tijî dibe, tijî av dibe hemû rawil ew rawilê ku Xweda jê re emir kiriye, ew nebatatê ku dîsa Xweda lê emir kiriye, ew însanê ku îman pê hanîne. Ew hemû dikevine gemiyê, deriyê gemiya li xwe digirin. Li gorî rîvayeta dibê gemî sê qet e, qeta binî de ew heyvanê ku surungen, heywanê ku li ser rûyê erdê diçin û tên dibê ew hene, di qeta nîvî de însan hene û di qeta sisiya de jî ev çivîk û rawil hene. Dibê bi vî şeklî ye gemî, dibê Nûh aleyhîsselam gavê ku pêlê mezin dikevin vêca av çiqa diçe zêde dibe zêde dibe, dibê di ber biniya çiyayekî de kurê xwe dibîne. Gazî dikiyê, dibê were ey kurê min dibê were xwe xelas ke, dibê ez nayim ey bavê min dibê ez ê herm aha xwe bispêrme vî çiyayî ez ê bi vî çiyayî ve herim ez ê xelas bim. Hanî wan digo em herin jî em ê xelas bibin ema Rebê alemê Çavê xwe jî didîtin. Bi çavê xwe didîtin ema wê meznaya xwe da îdraq nedikirin çunkî kor bûn. Hani di Qur'anê de wesfê wa dibêje kor in lal in kerr in kerr in kol kerr in kor in lal in nabînin fam nakin his nakin. Ha îşte ji ber wîna ew însan ê ku bawer nedikirin didîtin jî feqet teslîm nedibûn. Teslîm nedibûn û heqîqeten jî bi wê tuxyana xwe de hinda bûn, Rebê alemê hemû dinya bin avê de hişt. Hemû dinya. Sadece Nuh aleyhîsselam ma û ew gemiya ku tê de, ew mexlûqê ku tê de tenê man. Û bi vî şeklî Rebê alemê di rîwayeta de dibê şeş meha ser rûyê avê man. Dibê pêlekî wa li wa dixist diçû viyalê dinyayê, pêlekî li wa dixist dihat viyalê. Heta dibê di rîwayeta de dibê çûne Mekkehê ew cihê ku Kabe lê tune ye. Dibê gemî heft cara dora Kabehê çûye hatiye. Ji xwe wextê zemanê Hezretî Adem aleyhîsselam ê ku hawil temelê Kabeyê avîtiye Hezretî Adem aleyhîsselam bû. Wextê ku zeman di ser ve derbas bûye, tofan çêbûye, anî ew der xira bûye ema temelê dîsa di cihê xwe de bû. Ji xwe Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam jî Kabe ser wî temelî ava kiriye. Îca xwe Mesûde hanî we jî anî ziman we got zarokê Hezretî Nûh aleyhîsselam de kurî Kenan îman pê naniye. Wexta heta di av bilind jî dibe Hezretî Nûh aleyhîsselam hem pêxember bû ama ji alîkî dî de ji wexta tu dinere ew jî bavek bû şefqata. Bavîtiyê jî kê dîsa jî dilê wî têşiya, batikiyê dibe were îmanê bîne. Wexta ku kurê dibêje derkevime serê vî tepeyê bilind ez ê xilas bibim, hê wê kêlîkê dibê pêleke avê lê dixe û li ber çavê Hezretî Nûh aleyhîsselam kurê înakê ji kê dixeniqe. Ji xwe li gorî ku Rebbê alemê ji kê gotiye ji wan mişrikan, ji wan ehlê kufrê ti kes ser wê erdê nemaye. Çunkî Hezretî Nûh gotibû yanî ya Rebbî wexta yek ji van bimîne jî, Yekî bi tenê be jî ew ê evdê te ji rê bibin, ew ê wana kê şaş bikin, ji ber lo yekî ji wan nehêle li ser wê erdê. Xweda ji we razî be. Bi rastî jî heyata Hezretî Nûh aleyhîselam dirêj e, em çiqa bêjin jî 950 sal e, em nikarin di kêlîkekê de bêjin. Ema di xisûs ne wilo muhîm ku em karibin serê bisekinin, em jî bi temaşevanê xwe re em tînine ziman, em dixwazin ew jî jê îstîfade bikin. Xweha Mesûde îro jî wextê me hindik ma înşallah me heftiyeke di jî bi hevdu re bin heyata Hezretî Nûh em ê dîsa dewam bikin. Xweda ji we razî be. Teala xêra we jî qebûl bike. Kerî temaşevanê me yê hêja îro jî bernama me dawî bû. Înşallah me heftiyeke di dîsa bi hevdu re bin. Hetanî hînga hûn tev bimînin di xêr û xweşî û selametiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.